Ji 2014 were gelek şer ser Şengalê çêbûne ku yanî wek Şengal cihekî taybetê Êzîdiya jî heye. Nêzî 110,000 însan yê Êzîdî Şengal û vêrê çûyne. Hindek gund hene xwe li vara jî gund hekes tê de nemaye gundê Êzîdiya. Gund yanî belke sedî 95 jî çûne. Yanî banga te bo Êzîdiyên Şengalê li vêrê çi ye? Yanî hêşta ew hizir serê wa de heye. Yanî çine diasporayê. Eger ev hemû biçine diasporayê metirsî ser Êzîd. Zanî heta niha jî nava Êziya gişka de ne ku yê Şengalê yê Şêxanê jî. Divê em sibê duspa divê tiştekî mîna Şengalê biqewime. Divê em ê ça bikin? Eva eva problemeke, problemeke psikolojî ye. Gerekî nava Êziya de ew ê çêkin wekî eva welatê we ye. Kese nikare êdî ser we de bê. Kese nikare nêzîkî we be bi şer û dawê ça sala 2014 çêbû. 2014 de hinek tişt hebûn ku aliyê Kurdê me Misilman jî hinek gengeşiyê nerind çêbû. Wî çaxî ew ew nava Êzdiya û Misilmana da hevekî hate ew kirinê da zanî Êziyê Şengalê gelekî milet hez bûn, gelekî welat hez bûn. Îja ev tişt qewimî, qewimî. Heta niha jî gelek pirs hene Êzdî hîviyê ne. Çi reha bû, çi reha nebû. Çi re em tenê man, çi re piştgirtiya me çênebû. Em wekî em Kurd in. Çi re tên me qir dikin. Qîza min, jina min, nizam kê çi re tên divin. Em heta niha jî digerin nagerin gelek qîz û jinê me tune ne. Ew cem kê ne? Hemlî cem Kurdê Misilman in. Hemlî cem Ereban e, cem Tirkan e. Cem Kurdan nîne, cem Kurdê Misilman nîne. Cem Kurdan jî hene. Hene, hene. Hene? Hene. Yani li kî derê? Ez nizanim kî derê hene lê gerekî bizan. Ji Sûriye û Şava hene. Ez çi dibêjim, ez dê mû çaxê jî gelek tiştê ew bûn. Lema jî hinek Êzdî ji Kurdîtiya xwe dûr ketin. Bes yani Herêma Kurdistanê bi xwe jî rolekî gelek baş gêran. Mesela nêzî 600 şehîdan li ser Şengal şehîd bûn. Yani ji bilî wê Herêma Kurdistanê mihedel yanî berdewam alîkarî bû şandin. Kek Nêçîrvan ofîsek dana. Ez Kele rizgar kirin. No ez hon tişta rind zanim. Ez hatime cem serok jî. Gelek xebat jî kirine, gelek tişt kirine. Te çi ji serok ra got meselen bo ku bo Êzîdiya baş bet? Bo Êzîdiya min got tifaqa xwe Êzîdiya çêkin. Te gote cenabê serok? Erê wele min gotê da. Min got wî çaxî ew bû pirsa Şengalê. Min got gerekî pirsa Şengalê hûn çareser bikin. Parêzgeke tebiyetî gerekê Şengalê re çêbe ku Êzdî bikaribin xwe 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 xwayî kin. Xwe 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 biparêzin. Polîsê wan ew ê wan Êzdî bin. Nava Kurdistanê de parêzgek ya Êzdî hebe. Ne ku nava Iraqê de, nava Kurdistanê de. Ha yani parêzgerek bît tabiê Kurdistanê bît bes yê taybet. Erê ya taybet be. Niha ez wextê van giliya dibêjim ez ne ku xey dibêjim ji Kurdistanê çimkî Kurdistan jî halekî esayî zehf baş da nîne. Halê wan jî gelekî çetin e. Hezar problem hene. Problema Êziya jî kete ser de ew bû problemeke mezin. Û hinek partiya jî hene wekî Partiyê Kurdî jî hene wekî roleke nerind dilîzin. Yanî partiyên vir in yên Partiyê Kurdistanî. Kurdistanî ne? Erê. Kî ne yanî ew ê rolê wa xirab? Ez nabêjim kî ne, em gijî dibînin çi çi ye. Ser milê gelê Kurd gelek tişt dikeve. Êzdî hoqas in. Kêm in. Ê çi ne? Êzdî bila milyonek be. Bila milyonek se Kurd 70-80 hezar in. E milyon in. Ê ew 70-80 milyon nikare milyonekî xwayî kin nav xwe de. Bes yanî daim dibêjin Kurdî resen in. Resen resen gerekî wan resene xwayî kin baba. Lê na wekî ez ha dibêjim merî merî ji birê xwe dixeyde. Merî ji kuropê xwe dixeyde, gundî xwe dixeyde, merî xwe dixeyde. Îca Kurdê me niha dibêjin êzdî me xeyidîne. Gerekê bifikirin çira êzdî we xeyidîne, êzdî çira Ereba naxeyidin, çira Rûsan naxeyidin, çira Tirkan naxeyidin. Xwe dizanin, wek bavê xwe Birayê xwe dixeyidin, mala xwe dixeyidin. Gerek em van tişta rind ew bikin, em wisa bikin wekî êzdî êzdî vegerin. Vir bimînin yan biçine derve. Ez bang dikim her kes ser axa xwe ye qewat. Tu axa xwe qetiyayî her tişt tê qetandinê. Eva axa kal û bavê êzdiyan e. Mezelê kal û bavê êzdiyan vê axê dan. Êzdî wekî vê axê biqetin wê nava miletê din de bihelin kutabin herin. Ez heta nayê ser wî fikrî me û ez dixwazim a binê re haqa kamp hene. Kampê êzdiyan e. Min nivîsiye jî çend cara min nivîsiye jî. Belê zor zor. Devsa wan kampa ez tiştekî jî bêjim devsa wan kampa gundê êzdiya çêkin bira xwe re çêk bira kê dixwaze bê xwe re malê çêke êzdiyê diasporayê ew ê bên malê çêkin bira vegerin welatê xwe. Zor zor spas berêz Doktor Eskerê Büyük wek ji lêkolînvana bû ji diasporayê tu li vêrê li Dihokê mêvanê bibûy.